قوال ویکیپedیا آزاد قوال پارێزەرên ol û kelûperên êzîdîtiyê ne. Qawalan bi emanet û destpakî, mîratê babalkên êzîdiyan, felsefa dînê êzidiyan, edebê devkî, cejn û herwekî din parastine û gihandine roja îro. Gotina qewal ji ku tê? Heya demekê kin û belkî heya niha jî li gorî dîtina hinek kesan gotina qewal ji bêja erebî qale qewl tê. Lê li pê hinek vekolînan û her wisa li pê berhevkirina zimanan diyar dibe ku gotina qewal ji bêja zimanê Somerî galo tê. Ramana peyva galo bi vî zimanî tê mana mirovê dîndar, mirovê mezin û spî. Heya niha jî di zimanê me de bi taybetî li cem êzîdiyên şengalê gotina galo bi eynî ramanê tê bikaranîn. Gotina şengal bi xwe jî ji peyva gal pêk tê. Ew jî hevdibûna peyvên şingo û gal çêbûye şengal tê mana mirovê dîndar yê mezin, micewîr û kahîn. Dîsa navê şengal lê di Tewratê de bi navê Şiniyar diyar dibe ku Şiniyar tê mana deşta Babilyon yanî erdê Babilyonya. Di hinek pirtûkên dîrokî de dîsa tên nivîsîn ku perestgeheke mezin yê xwedêyan yanî yê sin li çiyayê şengalê hebûye. Ew jî îspat dike ku rêha peyva qewal digihîje zimanê Somerî û Babilî û girêdaneke wê ya xurt bi wan zimanan ve heye. Gotina qewal ne tenê bi aliyê zimanî ve her wisa ew bi aliyê tarîx ve jî bi dîroka kevn û girêdana xwe heye. Belkî qewalan anko galo di dema Babilîyan de xizmeta perestgehên dînî dikirin û li def û şibab di îd û rojên pîroz de didan. Yek ji wan îdan ev e ku ji wê re digotin Îda Birîna Hiriya Pez. Di vê cejnê de rolên qewalan roleke mezin bû û wan li def û şibab didan. Milet di vê cejnê de pez dianî û qewalan li muzîkê anko li def û şibaban dixistin û xelkê hiriya pezên xwe dibirî. Ev roj îro dikeve meha Nîsanê, piştî cejna sersalê ku îro jî di eynî wextî de li gundê Bazanê îda tewafa Xefûrê Rêyan tê pîrozkirin û di vê cejnê de qewal vê pîranînê nûjen û pîroz dikin. Qewal ji kîjan ber û eşîretê ne? Hê jî tê gotin ku tim û tim feqîr û qewal bi navê Şêx Edî tên naskirin û ji wan re dibêjin feqîrê Şêxadî, qewalê Şêxadî. Ji koka xwe ve qewal bi tenê ji eşîretên hekarî û dimilan bûn. Qewaltî jî ne bi hilbijartinê ye. Ev kar ji bav derbasî kuran dibe û çê nabe ku kes ji derve bê û bibe qewal. Lê wekî min bihîstiye û wekî qewal sivo lawê qewal Silêman ji min re digot piştî fermana Mîrê Kor Mîr Mihemedê Rewandûzî di sala 1834 de qewal kêm bûn.
یکی کو ناوی وی باسو بو و کو ji eşîreta mamûsiyan bû bi qewalan re diçe seferan. Ev mirovekî jîr bû û li elma şîxadî û êzîdîtiyê hilgirtibû û şûnde bi nemala wan jî bûne qewal. Qewal ji berê ve di du gundên êzîdiyan de rûdinin Başik û Behzanê. Qewalên di wan her du gundan de rûdinin qewalên Dimilî û Hekarî ne. Qewalên Dimilî li gundê Behzanê û qewalên Hekarî li gundên Başikê dimînin. Eşîreta Dimilîyan ji bab û babkalikên xwe ve mirîdên Şemsaniyê mirîdên Nasırdîn ne. Eşîreta Hekariyan jî koka xwe ve mirîdiyên Adaniyê mirîdên Şêxsî ne. Heke qewal niha tevî eşîretên xwe di nava wan her du gundan de hatibin parvekirin, dîsa jî wê demê qewal bi tawîsê re diçûn û herêkî ji wan ciyê xwe yê arnezî li gel tawîsê hebû û heye. Qewalên Hekarî li milê tawîsê ye rastê rûdinin. Qewalên Dimilî li milê tawîsê yê çepê rûdinin. Lewra jî dibêjin ku qewalên Dimilî mirîdên Nasırdîn nûnerên Şemsaniyê li milê çepê tawîsê dikin û qewalên Hekarî jî mirîdên Şêxsîn nûnerên Adaniyê li milê rastê tawîsê dikin. Wekî me got ku qewalên li şibabê dixin Hekarî ne û yên defê dixin Dimilî ne. Mana vê jî ev e pêwîst e ku qewalên li şibabê dixin ji duduyan kêmtir nebin û li milê tawîsê yê rastê rûnin û qewalên defê dixin ji sisiyan kêmtir nebin û li milê tawîsê yê çepê bin. Ji bo vê yekê ye ku coqa tawîsê ji 5 qewalan kêmtir nabe. Mezinê qewalan jî heye û ew jî eşîreta Dimilîyan e, bi rêka Meclîsa Rûhaniyê Êzîdiyan ya bilind û mezinên êzîdiyan tê nîşankirin. Niha mezinê qewalan Qewal Silêman û kurê Qewal Sivo ye. Ew li Behzanê dimîne û emrê wî zêdeyî 7 salî ye. Çawa qewal fêrî elm û muzîka dînî dibin. Berî 7 salî mekteba dibistana dînî li gundê Behzanê hebû. Ev mekteba fêrbûn û pêgihandina qewalan bû. Zarokên qewalan ji emrê 7 salî ve diçûn wê mektebê û ferî qewl, beyt, duwa, lêdana def û şibaban û her wekî din dibûn. Baştirîn û jêrtirîn qewal li wê mektebê dihatin kifşkirin, qewalan ders didan zarokan, da ku ew di paşerojê de bibin qewal. Dibêjin ku qewal mam îso mirovekî kor bû, lêbelê heta bêjî ew jîr û pehlewan bû û ew mamosteyê dawiyê mekteba qewalan bû. Wî rehma Xwedê lê be, komeke baş û navdar ya qewalan pêgihandibû, wekî Qewal İlyas, Qewal û her wekî din. Lê çi heyv piştî mirina mam îso mala mîra, ew mekteba dînî li Behzanê ji ber gelek sebeban girtin. Ji bo yek bibe qewal divê çi fêr bibe? Kesekî bixwaze bibe qewal sê merc ji wî tên xwestin. Divê ew mirovekî bi dev û ziman be, ji axaftina xwe evan be û di ilmê Xwedayî de melevan be. Divê dengê wî xweş be, divê zanibe li def û şibabên bixe. Berî her tiştî divê xwendevan, şagird, fêrî lêdana def û şibaban bibe. Ji bo vê yekê jî qewalê herî zirêk û şareza
ew ku bi awaz kubrî û melodiya qewalan zanibe. Ew dibe mamosteyê xwendekaran û nûfêr dersên mûzîkê lêdana def û sibaban li ber destê wî fêr dibin. Tiştê zor fêrbûna melodî û kubriya qewalan e. Her qewalek qesîdekê û beytek melodiyekê xwe î arnezî heye. Belkî sê çar kûbariyan hene an ku bilindî û nizmiya gotinên wan qewal û qesîdan bi deng. Ji ber wê yekê yên nû destpêdikirî re dibêjin şagird an jî nûfêr, mubtede û ji yên baş dizanin re serhosta. Piştî qewalên nûfêr lêxistina def û şibaban serrast dikin û fêr dibin. Mamoste her roj sê çar pênc sebeqa ji qewl, qesîde, beyt û herwekî din dide ber wan. Qewalên nûfêr roja din tiştên ferbûyî ji bo mamosteyên xwe dubare dikin. Heke wan tiştê mamoste dide ber wan baş ezber kiribin, mamoste hengê çend sebeqên din dide ber wan û ew bi wî awayî qewalan ji ber dikin. Çûnde mamoste qewalekî nû dide ber qewalên nûfêr. Ilmê dînê êzîdiyan pir zor e. Lewra em binêrin ka programê mamoste bi çi dest pê dike. Helbet her qewalek gerek e ku di destpêkê de wan tiştan hîn bibe. Duwayan, qewlê terqîn û nasîn, qewlê seremergê, qewl û duwayên li ser miriyan têne gotin. Beyta cindî, beyta sibê, beyta êvarê. Her heft qesîdên li gel her heft semayê têne gotin ji ber ku beyt û qesîdeyên her heft semayan her roj têne gotin. Piştî qewal fêrî qewl, qesîde, beyt, duwayan dibin, dest bi ferbûna kubriya wan dikin. Ji ber ku ew qewalên nûfêr hêdî hêdî wan qewalan bi deng bi qewalên şareza re dibêjin û diniklînin. Heke qewalên nûfêr hemî xalên jorîn bi serfirazî standin, mamosteyê wî fêrî misabeta dike. Misabet di xwendina qewalan de dereceya bilindtirîn ya ferbûniyê ye. Ji ber ku misabet zîrekî û şarezetiya qewal derdixe meydanê. Ew çawa dikare felsefa dînê êzîdiyan şîrove bike, şerîetên li wan bike û şerîeta wan bibire û herwekî din. Ji bo fêrkirina misabeta rêyeke qewalan ya taybetî heye. Hinga misabet tê gotin qewalên nûfer li tîra qewalan rûdine û guhê xwe dide corê gotinên misabeta wan. Sîstem û dereceyên qewalan. Sîstema qewalan ji çar dereca pêkhatîye. Mezinê qewalan, begê sinceqê, sinceq begî, serhosta, nûfêr, mezinê qewalan. Ew serok û rêberê qewalan e. Ji aliyê hilbijartin û hînkirina wan ve, ji aliyê bi rêvebirina karê wan ve. Her wisa ji bo destnîşankirina coqa qewalan li yer Tawîsê ji bo Çiyayê Şingalê. Welatê Şêx berê ji bo Tirkiyê welata Xalta, Wehranşar, nav çêlkiyan Sûriyê, Rûsya, Tawisa Moskofê, Îranê, Tawisa Tewrêzê û herwekî din. Mezinê qewalan endamê seroketiya Meclîsa Ruhaniya Êzîdiyan ya bilind e.
ew li gel gera tawîsê diçe gundên êzîdiyan û lalişê û karê tawîsê û qewalan bi rê ve dibe. Wekî me di destpêkê de jî got, mezinê qewalan ji eşîreta dimilya ye û rûniştvanê gundê Behzanê ye. Beqê Sinceqê Begê Sinceqê ew dereca her bilind ya qewaltiyê ye ew seyda ye û dema li dîwana tawîsê amade be ew misabeta dibêje. Begê Sinceqê divê ji qewalên hekarî an jî qewalên dimilî be. Timî divê ew li gel tawîsê be û li tinişta tawîsê ya rast de û çapê rûnê. Ji ber ku Begê Sinceqê temsîla Şêx Sin û Şêx Şems dike. Di vê derheqê de yanî li ber tawîsê kesekî ji Begê Sinceqê mezintir tune. Ne mîrê şêxa, ne babê şêx, ne jî pêşimam kîjan ji wan kesan bên diwane, tawîsê jî Begê Sinceqê ne mecbûr e. Ji pêş wan ve rabe ciyê xwe bide wan her çi qas şeret û çareserkirina probleman na hebe Begê Sinceqê dibire. Ji ber ku ew bi navê Şixadî, Şêx Sin û Şêx Şems daxive. Ji ber vê yekê jî tim Begê Sinceqê qewalên bi emîrê xwe mezin in duhspî û bi tecrûbe ne. Serhoste ew qewal e yê ku melodî, kubrî, awazên hemêqewl, qesîde, beytan hildigire. Dizane û gera tawîsê re diçe. Serhosta serokê çoqa qewalan e wekî serokê orkestrayê. Ew hem li defê dixe û pîrê qewalan dibêje û hem jî çavê xwe dide qewalên din yên def û şibaban dixin da ku ew nekevin tu şaşiyê û kubriyê winda nekin. Tiştê balkêş jî ev e ku qewalên li şibabê dixin li milê tawîsê ye, yê rastê rûdinin û ew temsîla Şêx Sin dikin. Qewalên defê dixin li milê tawîsê çepê rûdinin û ew temsîla Şêx Şems dikin. Li virê qewalên nûfêr jî li gel qewalan rûdinin lê ew hemî qewl û qesîde bi rêz nakin, belkî bi tenê sebeqa dawiyê bi qewalan re dibêjin. Nûfêr Mübteda ew kes e yê ku hê nû dest pê dike, here dersên dînî û fêrî karê qewaltiyê dibe. Cureyên semayan di nav edebê dînê êzîdiyan de heft cureyên semayî hene. Şert e ku qewal bi gotin û kubrî her heftan jî bizanibe. Navê wan ev in: semaya mezin an jî semaya qanûnî, qewlê maka êzî li gelvê semayê tê gotin. Semaya zerza an jî gavanê zarza, pirtirîn eşîreta dimilya ve semayê daxwaz dikin. Semaya bilind, semaya Şêx Şems, semaya Şerfedîn, semaya Merkeba. Ev sema li gel tawîsê li gundan nahê gotin, belkî ew li ser miriya li goristanan tê gotin û jin sê caran li dora tirbê gorê digerin. Em dikarin bibêjin ku semaya Merkeba semaya mirinê ye. Kar û wezîfên qewalan bi rastî dema ku mirov bixwaze karên qewal pê radibin, rêz bike divê hingê mirov xizmeta wanî dîniya bi cî dînin bide berçavan. Hingê mirov dizane ku devrê qewalan çi qas mezin û pîrozek û qedrê wan çi qas giranbiha ye, mirov dikare bibêje ku ew giyan û nefesê di ber baweriyên oldarî de dikin.
bi saya wan reş û berdewamî dayê giyana olî û heta îro felsefa dînê êzîdiyan karûbeya bimîne û nemire. Ji bo vê yekê ez dixwazim her êzîdiyekî dilsoz xudan bext û dengê xwe bilind bike û bibêje: Bila dibistanên qewalên bêne vekirin, bila em nehêlin destgeha qewalan zehf bibe, ji ber ku koka dînê êzîdiyan li ser aliyê hiş û hîsê hatiye avakirin, ne wek li ser aliyê şerîet û kitaban pîrtûkan. Ji bo vê yekê meseleha ruhî, mûzîk, def û şibab gotina şîreet û mishabetan roleke mezin di baweriya êzidiyan de dilîzin. Bi tenê ez ê çîroka drûstkirina Adem û çawa ruh nedihate berdan bibêjim. Ji ruh re gotine ji bo çi tu nakevî ber giyanê Adem? Ruh jî gotiye ferman ji ba Xweda ji min re nehatiye. Heya saz û qedûm, def û şibab ji asmanan neyêne xwar, ez nikarim bikevim qalibê Adem. Berî 700 sal û 7 sûr hatine hindavê, qalib me bûyî bêyî gavê gote ruh ma tu ji bo çi naçî navê? Ruh got li ba aşiqa we malûm e, heya bo min ji bana neynin saz û qedûmê. Nîveka ruh û qelibê Adem pêxember zor tuxum e. Saz û qedûm hatin û hidirî, nûra muhbetê hingiftê serî, ruh hat û qalibê Adem pêxember ewerî. Binêr qewlê zebûnî meksûr. Sebeqa 32, 33 û 34 hinek ji kar û barê pîrozên qewal pêre dibin. Ev in: Li Lalişê her caran cejnek tor û tibetekî êzîdiyan li Lalişê çêbibe, divê wekî mercekî sereke qewal tê de amade bin. Di berbanga sibehê de yanî berî ronahiyê rojê derkeve, qewal beyt û cindî li gel def û şibaban dibêjin û hane dikin. Ku êzîdî ji xwe rabin û îbadeta xwe bikin û herin karên xwe. Serê sibehê bi derketina rojê re beyta sibê dibêjin: Ey beyt li gel mehter tê gotin. Mehter jî du heb cûr in: mehtera Tewrezî û mehtera Şamî. Awaz û kibriya mehteran wekî awaza maşên leşkeriyê ne. Demê bi dehol û zirnê tê gotin, dibêjine meytirxane. Sibehê di dema simatê de qewalek amade dibe, bi tenê li şibabê dixe û pêşwaziya simatê dike. Ew jî şilana şixadî tîne ber celsa şixadî. Warê berî roj here ava ji bo rewankirina nûra Xwedê, qewal beyta warê dibêjin. Helbet dema qewal bibêjin, bê re li def û şibaban jî dixin. Cana ji xeynî ve beytên din jî tên gotin. Mesela wekî beyta beharê an jî beyta esrîya. Şaxê dibe şev û êzîdî li hev kom dibin. Qewalê begê sinceqê dest bi mishabeta dike û ku ew temam bû, simat tê pêşkêşkirin. Piştî mishabet xilas dibin, sema celsa şixadî tê kirin. Ew jî bi amadebûna hemî mirovên dîndar û mezinên ocaxan wekî pêşimam bavê şêx, şêxê wezîr, mirhec micêwirê şixadî, micêwirê kaniyê spî, koçekpîr, şêx û her wekî din. Heft heb ji wan kesên semayê digirin û sê caran li dora çequltiyê çirayê digerin. Qewal dibîne ku rêz û dest bi gotina qewalekî dikin, her rêzek sebeqekê dibêje. Rêza din sebeqa pê re li wan vedigerînin. Pirtirin di nav wan şaxan de qewalên medih û sitayîşa tên gotin. Mîna qewlê şêx
Hesen Sultan an jî qewlê Pîr Dawid an jî qewlê Bayezîdê Bastamî. Di morkirina berê şibakê de dîsan qewal li def û şibaban dixin û qewal dibêjin. Roja qepaxê yanî dema golîkekî ji ber şîxadî dibene ber şêx Şems qewal dikevin pêşiyê û li def û şibaba dixin. Perê guhestina ji ber şêx Şems û kaniya spî bo her şîxadî dîsan qewal pê re dibin. Morkirin û ciwankirina Tawîsê di roja dawiya çile havînê de qewal tên ser kaniya ku şîxadî li ser rûdinişt. Tawîsê tînin û bi simaqê û ava kaniyê mor dikin. Şeş heft qewal li vê derê qewal û beytan dibêjin. Roja dawiya cejna cemayiyê li heft ciyên cuda sematên giran wekî li ber derê kaniyê spî li ber şêx Şems li ber Mîr Êzîdîn û li gelek ciyên din tên kirin. Gera Tawîsê bi kêma 30 salê du caran Tawîs li nav gundên Êzîdiyan digere. Di vî demê de beyta sibê, beyta warî, mishabat, semat têne gotin û kirin. Lîxistina def û şebabên li ser miriyan berê demê yek diket ber keftarê mirinê. Du qewal dihatin ber serî wî qewalê sermergê digotin heta wî mirovî ruh dispard. Lê niha qewlê sermergê li ser yê mirî dibêjin, gava ku wî kor dikin. Her wisa qewal pê re li def û şibaban jî dixin. Hinga cenaze ji malê radikin û dibin ser goristanê. Bêguman qewal awazê şînê yanî xemgîniyê lê dixin. Her li gel cenaze qewal jinek bi xwe re hildigire û jin li pêşiya wî dişe. Qewalek jî li sibabê dixe û li pey cenazê diçe û li pey wî jî du qewalên li def di dest de tên. Bi vî awayî heta digêjin ser goristanê. Qewal di heft rojên li mala yê mirî dimînin taziya wî dikin. Roja sêyemîn jî yê mirî re semayê lê dardixin. Sinnetkirin. Berê û niha jî li hinek ciya dema zarokan sinnet dikirin. Qewala bi awazekî arnizî li def û şibaban dixistin. Bi vê yekê jî diyar dibe ku sinnet bi rewşeke pîroz tê hejmartin, rojên cejn û tuwafa. Di van îdan de semahatên giran tên girdûn û qewalan dibêjin. Li def û şibaban dixin ev cejn û tuwaf evin cejnê sersalê. Cejnê êzî, cejna çilê, zivistanê li lalişê, cejna şêvberatê li lalişê, cejna çilê havînê li lalişê. Tuwafa sema bi şev li cem xasa xudanên gundan tên girtin û berî hingê beyta sibê û warî tê gotin. Govend. Govendên li ber derê kaniyên spî sûka marîfetê, govendên li gundan yên dema gera Tawîsê. Ev govend hemî bi def û şebaban tên gerandin. Çavkanî. Çavkaniya herî mezin. Wikîpedya Azad.